Jiyana te xirabû may. Hûn hemû xêr hatîn. Xwedê şehîdê me hemû kesê derber vê axê de şehîd bûyî birehimînê û rehma xwe lî bike. Niha em we dawet dikin li ser cangoriyê şehîdê tebaxe 38 deqekê em we dawet dikin rêz bigirin. Şehîd Sagan ti carî nabirên rê bi berê têkoşîna me. Û niha jî em çend dayikeka û kesê din dawet dikin ji bo rêxistina şem'a li ser cangoriyê şehîdan. Serî de em serê xwe ji ber dem hemî şehîdê 74 sidê perwerde re em ditevînîn. Taybet şehîdê ku niha pirsî axê de ne û ji bo me herî deyarê mezin e. Em her sal ji başûr de Serê xwe de, nav serê xwe de me salvegera fermanê pîroz dikir, me dîte. Ji ber wê em jî beşekê vî erdê Êzidî de, beşekê vî gelê de. Îsal me xwest wek rêxistinê jina em werîn vir, ji vir nav gelê xwe Êzidî de, nav hevalê xwe de, nav dayikê ku êşê vî zarokê xwe dikişînin, em vî rojê reş gel wan bebîn. Dema fermanê me li Koberê hazir bû û bi zehmetiyeke mezin karî xwe xilas bike, heval Azad Hesen Qerebaxî. Musayê Qesima wî vera bûn textor û mualim bûn. Xweda piştî revê şanê rêzan û bazar hatin gotin ku werin ratibê an bûne textor û mualim. Wê batin. Çi bête gotin her kêm a. Çend gotin bêne kê gotin her kêm a. Em çi bikin jî her kêm a. Lê tiştêke ne kêm bê em nehêlin îbadeke wisanê li me vegerîn. Kekî li vê derê hizbî kom bûbê, xelkê milet kom bûbê, mîvan kom kî kom bûbê tiştê bi serê me hemû ka hatiye. Heta no jê me şiyê jî. Îhtîmal he sibe wextê em dikira îbadê bîr tînin. Heger danê sibehî bê û heger danê îvarî bê û heger îvarî bi şêv bê. Em hemû çin cilê reş li xwe bikin, 38 bîr bînin. Lê tiştê piştî wê ew î muhim e. Kaka danê sibehî bê danê esrê em ê çin çilo kin. Belkî saet neh em çine bername û dikira îbadê bîr bînin. Baş e piştî bername xelas dibê. Danê esrê em ê çi bikin? Her însanê wê vegerê ser şuxlê xwe, ser heflê xwe, ser mala Gelê miletê hêja para xêr. Xwedê duwa xizmeta ka her însanekî ji kê derê hatî. Mîvanên gelek hatîna, ji Şingalê ji dervê Şingalê hatîna, ser sera û ser çavan hatîna. Em vê barê salvegera heftemîn.